Partiyekê partiyek partiyek gelekî bû, niha bûye partiya gelan. Em dibêjin em Kurd in, em neteweyek in, em miletek in. Divê em ser navê doza xwe biçin wê û qanûna wan biguherînin, bandorekê li guherandina proseya lihevkirinê demokrasiyê bikin. Bi wê mebestê dîsa jî ji bo ku zêde ne pesîmîst bim, xelk dikarim diviyabû esas HDP firevantir bifikiriya, şexsiyetên Kurd ku bikaribin bibin dengê miletê Kurd, oldar bin, akademîsyen bin, siyasetmedar bin, esnaf bin, bazirgan bin, hunermend bin, evana hemû dikarîbûn bibana dengekî miletê Kurd. Lê ev dîmena jî ne diyar e. Bi wê mebestê jî ez zêde nehêvîdar im bi vê qanûnê û bi vê siyaseta dagirkeriyê tu biratî û aştî û demokrasî ew ê zêde pêk neyê. Tenê her înkara miletê Kurd e û doza miletê Kurd e. Spas. Çi ku muhîm e HDP çê bû ji bo Kurdo tiştkê bikin hêdî bes e. Ev şerê henê ne xweş e. HDP xweş e koalîsyonkê bikê hino re. Ev miletê he pê hêdî neyin kuştin. Xweş e HDP hêdî pirsyara Kurdo bikê ne bes partiya xwe bikê. Behsa ji bo Kurdo hemîçka bikitin. Dengê baş e biçê parlamentê de koalîsyonkê bikê bêje ev em Kurd hene. Hêviyek min ê zêde jê tune ji ber ku niha di rewşa niha de HDP di bin tesîra hinek hêzan de ye. Eger di bernamecê xwe de hinek tiştê Kurd, Kurdperwerî derxe pêş û bi AKP'ê re wisa rûnê kare feydekî ji Kurdan re jî weyne û ji aşîtiyê re jî. Divê ev prosesa HDP'ê Hem ji bo Kurdê Kurdistana Bakur hem jî ji bo Kurdistana Başûr xizmetek bike. Bi rastî jî ji ser pirsa te yanî 10% li hemû Ewropa tu bigere li dinyayê bigere 10% yanî gelk e. Hêvî dikin ku vê carê jî hêvî dibe ji bo ku eger 10% ana sînê dikare morala Kurda heta nuqtekê ew êdî bibe. Lê wek pêşa niha jî te pirs kir ji biraderên dîtir çima çima yanî neket hilbijartina dîtir de Min dixwazim du gotina li ser wê jî bêjim. Me bi rastî jî gerek biketaye. Ji ber ku mirov wextê dikeve mirov dikeve di parlamentoyê de mirov ji bo desthilat e desthilatê têkoşînê dide. Eger ne ji bo desthilatê bine xwe çima mirov ew ê dê dike. Ji ber wê yekê eger îro deh min texmîn dikim ku yê 10% bisîne. Eger 10% stand hêvî dikim ku li gel AK Partiyê yanî cardê yê ji wa partiyên dîtir herê baştir AK Partiye be û li gel wa hikûmetkê.